Em Update in. Update ji Zaka Düsseldorfê hat avakirin. Zak navendekî çandê ye û ji bo kêf û şahiya te bernameyên cuda li dar dixîne. Tu dikare konsîra gudar bike, tevî me pirtûka bixwîne, tevlî axaftinên siyasî bibe ya jî tevlî partiya bibe. Gelek tiştên cuda hene û gelek pêşniyarên Updateê cuda ji bo te hene. Tevî ciwanên din navbera 16 û 27 salan de tu dikare muzîka rap ya jî muzîkê li ser kompûter çêbike. Û jinên ciwan dikarin tevlî dansê bibin. Hunermendên gelek baş dikarin alîkariya te bikin. Navê yekê Busy Beast e. Ew dersa muzîka rap dide. Navê yekî din JJ ye. Ew jî dersa muzîka rap dide. Navê yekê Tarek e. Ew muzîkê li ser kompûter çêdike. Û navê yeka din Fedra ye. Ew dersa dansê dide. Bi hev re em dikarin komekî nû ava bikin, muzîka rap çêbikin ya dansê nû fêr bibin. Li Tsakê sanekî mezin heye, ew sana ya te ye jî. Ger tu bixwaze tu dikare tevî ciwanên din bernama xwe li sana mezin pêşkêş bike. Tu dikare muzîka rap çêbike, dans bike yan fikrên xwe tevî me parve bike. Em bi hatina te kêfxweş dibin. Koma te ya Update.